Mêvanekî min heye ji Şariya birêz Heyder Şeşo ku Serokê Partiya Demokratîk ya Êzdî û Fermandarê Hêza Parastina Êzîdxanê. Kak Heyder sibê de baş gelekî spas tu mêvanê Rûdawê yî. Sibê de baş Lalîn xan. Gelekî spas. Rewşa bangeşeyê, bangeşeya bo hilbijartinan ya aliyên cuda li Şingalê çawa ye, çawa birêve diçe? Nalîn Xanim rastî jî yekem bêjin yanî heta nihanikê jî Şingar we got hemê bajarê Kurdistanê û Iraqê bangêşa hilbijartinê bi şeklekî aram derbas dibê. Bê meşakilê got heban heke hinkî tecawuzat heben tecawuzatî dikêmî dikêmine û ev li hemî dera heye. Em hêvîdar in ew jî nemînê ke çend rojê mayîn jî bi şeklekî azadane her kes karibê bangêşa xwe bike û her wiha nikê jî Ew ê zextê li ser wî xelkê jî neke li wextê roja dengdanê de, heke li roja nehê 11 ya 11 11 wextê xelkê me çête dengdanê em hêvîdar in ku çi astengî ji wana re jî çênebê. Heta nihankê heke gotin jî heben bes li ser erdê rêgirtin li yek terefî siyasî nehatiye kirin ku deayeta xwe ya întixabî bi şeklekî duristî bi rê ve bibe. Baş e. Berî çend rojan te behsa roja dengdanê kir. Behsa wê yekê dihate kirin ku hejmarek ji wan koçberan divê biçin Şingalê bo ku dengê xwe bidin. Ev yek dê çi giriftekê, çi kêşeyekê bo koçberên me yên Êzdî yên Şingalê ku li kampan dimîne, dê çi giriftekê bo wan çêbike? Ewa gelek ji wana bi rastî jî yanî ev e nêzîke 11 sal e li kampa de û gelek ji wana miamilê wan hatiye çêkirin heke vegerine Şingarê û dengdana wan wê li Şingarê bê û ez li wê behweriyê de me hinekî zehmet e ji wan re ji ber ku belkî bi sedê aîla û îhtimal bi hezarê aîla jî heben ku evro mafê wan ê dengdanê li Şingarê ye û ew li vê dirê li Dihokê de li kampa dijîn. Em hêvîdar in ku ji dengê xwe mehrûm neben. Em daxwazê li wan dikin ku herine ser sindoqê dengdanê û herin Şingarê ku dengê xwe bidin û bidine wî kesî ya bidine wî kandîdî, ew kandîdê ku karibê pêşverojê xizmeta wan bike û ew kandîdê ku karibê temsîlka wan a heqîqî bike. Bi rastî jî me gelek gelek dixwest yanî ku ev milefê me aware bi rastî jî yanî hatiba girtin û xelkê me li Şingarê vegeriyaba ya ew jî wek ku heme Miletê dîtirê li daxilê Iraqê de karîban bi şeklekî duristî herin dengê xwe bidin û her wiha hinkê daxwaziya mafê xwe jî bikin. Bes bi mixabinî ve heke em bêjin heta hinkî nehenkê jî qediya vegera xelkê me yê Şingarê bûye qedîka siyasî nebûye qedîka ku milet îrada wî na destê wî nade bê. Baş e. Kak Heyder, bo vê carê bi qasî we dîtiye hûn nava xelkê de ne. Dê dengê herî zêde yê xelkê me yê Şingalê bo kîjan aliyî be? Yanî eva ji 2003 û heta nihankê de xelkê me yê Şingalê diyar e, mesela dengê wan a diyar e, ehzabê reîsî, ehzabê bi qewet, daîmen dengê wan bitir e. Bi rastî jî heke nihankê gon bêjin dengê partî belê wê îhtimal serê 50% ji dengê xelkê me Şingarê bê û her wiha hinkê dengê miletê me yê Êzidî heke li Şêxan û heke li menatiqê Dihokê bê. Piştî wana jî yanî wego Yekêtî Niştimanî Kurdistan ewa malbendê rêxistinê li minteqa Şingarê de heye û ez li wê baweriyê de me cumhûrikî baş jî heye. Ihtimal yanî duay Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Niştimanî Kurdistan dengê Şingar û dengê xelkê Şingar bi destê xwe ve bînê. Rast e heke li wê dirê de jî minafise ser meqedê kote jî heye ke meqedekî bi tinê ye yanî û ewa jî bi rastî xedr bûn li miletê me yê Êzidî ke kursîka bi tinê bê ji ber ku di dûv qanûna A kota yanî ya qanûna a mufewidiyê li mefrût yanî her muhafideke ku miletin tê de heben meqedê wan tê de hebê bes pa qedr li heqê me bûye we diyar bûye ke di wî wextî de parlemaniyê di meciyê di Êzidî li Iraqê de bi şeklekî duristî şixul nekirîne û qedra dîtirê jî ew bûye bi rastî jî ke evro Iraq bûye dayîreke yek dayîre ser seranserî Iraqê hemî jî karibin ku dengê xwe bidine wî Yanî wê meqeda kota heke mesîhî bê û heke şebek û heke êzidî ya heke kurdê feylî hetankî ew etrafê di reîsî ew etrafê di mezin kariban tehekimê mesîrê van mileta bikin. Belê bi nefsil weqit jî em dibînin tehalifik jî heye bi navê Tehalifil Qediye Êzidî ye. Belkî heta yanî 31 kandîdê wan heye. Bi rastî jî yanî em gelek gelekî we nabînin yanî ke nisbeta dengê di mezin bê bes em hêvîdar in. Ew însan heke der jî kevê însanê baş derkevê, ew însanî ki ku karibê qediya miletê xwe bi şiklekî duristî karibê teamulê bi hemû terefa re bike û hetanikî ku karibê bibê ciz'ekiş ji hila a qediya vî miletî, ne bibê rêgir û haciz li pêşiya wî nade û li pêşiya etrafê dîtirê de. Bi pêşbîniya we dê Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê vê carê li Şingalê kursiyê xwe zêdetir bikin, dê çend kursiyan bînin her aliyek ji wan? Ji ber ku Mûsil yek daîre ye. Bi rastî em nikarin bêjin mesela Şingarê kursî li Şingarê de derdikevin ya dernakevin ne weke dewayir miteedîde ye. Nexla dîtirê li Muhafida Mûsil de. Muhafida Mûsil hemê yek daîre ye. Û dengê wan seranserî Muhafida Mûsil wê bêne hesabkirin. Em hêvîdar in ku dengê miletê me bi tune neçê. Yanî heke her terefî ê ku karibê xizmeta wî xelkî bike, ez ê bi wê baweriyê dema ku wê karibê bitir baweriya xelkê bi destê xwe ve bînê û em divê ku em waqiane tefkîr bikin. Yanî heta niha nikê jî daîman heke min bi reqema bêjin yanî nisbeta dengê Partî Demokratî Kurdistan teban ew na serê 150 û zêde 50 ji miletê me Êzdî bûye. Daîman ke kursiyê wê Muhafida Mûsil heta nikî ev mesela teqlîsa meqaeda çê nebû ew na ez li wê baweriyê de me ji neqebîna şeş heta heft kursiya bûye. Ez vê dewrê jî em hêvîdar in ku dengê xelkê me bi tune neçê yanî ew e çar pênc kursî û her wiha nikê Yekêtî Niştimanî Kurdistanî li Muhafida Mûsil de adeten kursî bû kursiya ditirê mezmûn nebû. Vêca em hêvîdar in yanî ku etrafê me yê Kurdistanî li Muhafida Mûsil nêzîkî yê ku ditirê ben welew yanî nihanikê ne tehalfa û ne qaymikê de ne. Bes piştî netîca dengdanê em hêvîdar in ku misleheta miletê Kurd li Mûsil û her wihanikê miletê me yê Êzidî bi taybet ew kandîdê ku me derkevin li ber çavê xwe deynin heta nikî vî milefê awarebûnê û milefê nazihbûnê bête bi rastî kotayî pê bê û her wiha nikê piştevan ben û arîkariya wî miletî bête kirin heta karibin li cihê xwe vegerin. Ji ber rewşa taybet ya Şingalê Kak Heyder yanî hilbijartina vê carê dê çi bandorê li ser paşeroj û dahatûya Şingalê bike? Nalîn Xanim nikarin bêjin yanî gorankariyên mezin wê bibin yan nebin. Ema adeten piştî hilbijartinê û hikûmetê nû çêdibin û îhtimal dîtinên nû jî çêbibin ji alîkariya heme menatiqa de her terefek dixwaze ji terefê xwe ve hinek tişta diyar bike heta kî weûdê xwe întixabî cîbecî bike. Em hêvîdar in ku welew ev hêviyê tiştik çê nabê Nalîn Xan biborin bi rastî hişkî me got em hêvîdar in gelê gelekî li me giran sekiniye û miletê me jî dibêje mana wê tişkil destê we de nîne û heqîqet jî ew e. Yanî ew miletê ku daymen bi hêvî bê mafê wî tête xwarin. Bêje ji ber wêna em dixwazin ku miletê me bêdeng nebê, piştî meselê di netayîcê di intixabî bête kirin, tine zirêj hiqûqê xwe neke. Wek ku hemû pêk hatiye li Iraqê de, heke miletê Kurd jî li Muhafida Mûsil de û her wiha hinkê dibinê wan jî miletê me yê Êzidî. Em hêvîdar in ku bi şiklekî duristî teamilê bi wan kandîda bike ew ê ku Endambûna Parlemanê Iraqê bi destê xwe ve bînê û got, Bi şiklekî duristî dawê li wan bikin heta hinkî bi erkê xwe û mafê xwe rabin û li dûv xedemat û xizmeta xelkê xwe de. Du hikûmetên Iraqê hatin duristkirin û va her du hikûmet jî yanî diçin û hîna jî rêkeftina asayîkirina rewşa Şingalê weke xwe nehatiye cîbicîkirin. Hûn dibînin ku hikûmeta bê wê bikaribe vî karî bike? Heke hikûmeta bê hikûmetika wetenî bê û heke hikûmetika bê ser esasê muwatinê teamilê bike û heke ne hikûmetika teb'an mesela muhasese li Iraqê de labut yanî em bêjin em nebêjin mesela muhasese li Iraqê de heye. Bes heke ew hikûmeta bê etrafê ê wê hikûmetê li daxilê mihafida Mûsil de yan mihafida Neynewa de ez li wê baweriyê de me Heke bi mesûliyet kar bikin ew ê karibin îdara Şingarê deynin ji ber ku mehqûl nîne seranserî Iraqê hemî wek ku cenabê te îşaret jî pê dayî. Eva du hikûmet sê hikûmet hatine gorîn bê ku yanî wek ku reîswezera hatiye gorîn bê ku karibin îdara Şingarê deynin. Em bê hêvî kirin em dawê li xelkê xwe dikin ku xelkê me yê Şingarê bêdeng nebê piştî mesela hilbijartinê û teşkîla hikûmetê bi çi şiklî jî bê û bi rastî jî em qebûl nakin ku Keşingar bimîne bê îdare. Şert nîne ku evro îdare ji terefikî siyasî bête îxtiyarkirin, bes şert ew e îdarika me henî bê karibê xismeta xelkê bike û hicetê ti van etrafên siyasî hmişkî bike tune. Û karibê wê îdarê teşkîl bike ji xizmeta xelkê Şingarê re û ji xizmeta miletê me yê Êzdî re. Baş e. Hem bo dengdanê hem jî yanî weke rêkeftina asayîkirina rewşa Şingalê ji xwe xaleke serekî vegera xelkê me yê Şingalê ye bo cih û warê xwe. Rewşa emnî ya ewlekarî ya niha ya Şingalê çawa ye? Yanî hîna jî negihiştiye wê radeyê wê astê ku koçber bikaribin vegerin? Ez li wê behweriyê de me, yanî wextê ku em evro bibînin serê 50% jê vegeriyayê û niha nikê nêzîka 180 heta 200 hezar kes li Şingarê dijî. Ez li wê behweriyê de me wed'ê emniyê Şingarê hîç ferq li wed'ê emniyê Dihokê û Erbîlê û her Hewlêr û her wiha nikê Mûsil û Bexda nake. Heke meselê xirûqate bê xirûqat li hemû terefa hene. Heke meselê ez bêjim Hinek mesaîlî ferdî bin ya hinek hadîse heben ya ewa li hema Iraqê heye ji em nikarin ku evro bêjin dewleta Iraqê wela dewleteke sixra serê 100% tê de heye. Bes ez tu car û tu cara vegera xelkê me bi rastî girêh nadim û bod'ê emniyê Şingarê ve ji ber ku ez girêh didem heqîqet jî û ev waqia ev tifahematê siyasî ve ya xilafetê siyasî neqebîna wan etrafê ku evro Dixwazin tehekimê ser Şingarê bikin û ser pêşve roja Şingarê bikin. Ji ber wêna di planê me de ew bi rastî Nalin Xan yanî heke evro wego meqedê kota Êzidiye em heft miraşeh minafisên ser dikin yanî wextê ku evro destê xwe vebînin bi rastî li wî planê me de ye ku em bi hemû terefa re kar bikin hemû terefê ku evro misleheta Şingar û misleheta Miletê me li ber çavê xwe deynin, her terefê ku bibê bibê yanî bi cidî şixul bike hetankî ku ev rona zihîd me vegerin, hetankî tewîda xelkê me bête danîn. Ew etrafê me û mireşihên me Êzdiyê derdikevin di nav partî de bê, di nav hêketî de bê, di nav her terefî siyasî de bê. Bi rastî em ê mihawilêt xwe bikin bi hemû qewet ku em hemû nêzîkî ê ku ditirê bin. Li wan nuqatê ku girêdayî milefê Şingar û milefê li menatiqên Êzidî ye, divê ku dîtina me yek bê û em karibin pêk re kar bikin, heta em karibin xizmeta xelkê xwe bikin. Ji ber ku ev e çend sal û dewrê li derbas bûyînê parlemanî, bi sebeba xilafê di neqebîna kandîdê Êzidî li parlemanê Iraqê de û sebeba a ku nikarîbûna ku pêk ve rûn hin û xizmeta xelkê xwe bikin û herikî misleheta xwe şexsî û misleheta xwe hizbî li ser misleheta miletê xwe re dît, netîca wê ew bûye heta nihankê miletê me ji mafê xwe mehrûm e û bi rastî jî minteqa me jî teamulê weke heme menatiqên Iraqî pê re nehatiye kirin. Baş e. Wate tu dibêjî nevegera wan pirseke siyasî ye, mijareke siyasî ye. Lê rewşa civakî li Şingalê alîkar e bo vegera vê xelkê tu dizanî yanî. Şerê DAIŞ'ê bêguman bandora xwe ji ser civakê jî dihêle. Îca peywendiya di navbera pêkhateyên cuda yên Şingalê niha çawa ye? Hîn ew asewarên şerê DAIŞ'ê di aliyê peywendiyên civakî de heye li Şingalê? Divê ku em heqîqetê bêjin, heke em bêjin wela vegerreha ya weke berî 2014 û ew çon û hatina neqebîna heme pêk hatiye li Şingarê de, heke Ereb e, heke Kurdê Bisilman e, heke miletê me Êzidî ye. Em bêjin wela ew çon û hatin vegerriyaye weke xwe û wed'ekî tebîî ye û tiştik nîne, na welahî bi rastî jî yanî wextik ji vê nare divê ji ber ku ew Îbada bi serê miletê me de hatî, bi rastî jî bi sala û bi dehê sala jî nayê teşbîrakirin. Bes waqih tiştekî di dibêjê, divê ku em pêk ve bijîn, divê ku ew kesê ku evro bi rastî jî destê wî ne bi wan tendîmatên erhabî re nebê. Em dibêjine wan şingar şingara me hemişka ye û şingara xelkê şingarê ye û ew jî weka me xelkê şingarê ne û û her terefê ku hebê ji mukewinatê şingarê de ew ê ku teamilî bi munezimatên erhabî û bi taybet DAIŞ re nekirî, Û nebûy sebeba îbada miletê me yê Êzidî, em dibêjinê de em birayê diêkin ew her mişkilikê neqebîna me de nîne û divê ku em heme pêk vekaribin destê xwe bidine yê ku ditirê heta nikî ku xelkê Şingar li Şingar vegerin û em karibin Şingar ava bikin. Bi ji ber wêne em hêvî dikin ev vî planî li ber çavê xwe de neynin. Me roja pêşî jî gotiye û heta nihankê jî em dibêjin. Ew însanê ne teref bê li malwêraniya miletê me û îbada miletê me de, Şingar ciyê wî ye û Şingar weke yekî bêje çawa me heq li Şingarê de heye me miletê Êzidî. Hemû mukewinatê di Şingarê de, heq li Şingarê de heye û em dawê li wan jî dikin vegerine ser erdê xwe û heta nigê ku em pêk ve karibin xizmeta xelkê xwe bikin. Kak Heyder dûr ji pirsa hilbijartinan lê her girêdayî Şingalê, pirsa min ya dawî bela li ser vê proseya aştiyê be ya ku li Tirkiyê dest pê kiriye, dê çi bandorê li ser Şingalê bike ji bo bi taybetî bi cih hiştina wan hêzên ser bi PKK'ê ve? Ti hêzek Şingal bi cih hiştiye yan hîn weke xwe ye? Em hêvîdar in yanî berpirsêt êt pkk yanî wextê ku efro li vê karî radben li daxilê Tirkiye de û her wihan ke li menatiqê di tirê li Kurdistanî cihê ku pkk û û pêşmergêt pkk ya hevalêt pkk tê de ben em hêvîdar in ku Şingar jî li ber çavê xwe deynin û ew karê ku tête kirin bi rastî jî ne bi weke ê bêjê bi du terefa lê binêrin. Bi terefekî lê binêrin wela pkk li Şingarê de nîne li terefê dîtirê lê binêrin welayî Şingar li bin kontrola pkk de ye. Em hêvîdar in ku teamilê ser esaskî mesûliyet bikin ji ber ku wed'ê Şingarê xilafî wed'ê li menatiqê li Kurdistaniyê ditirê hemî evro mihtacê ku kariben hemi nêzîkî yê ku ditirê ben û hemi pêkve kar bikin. Belê. Ez gelekî spasiya te dikim Birêz Heyder Şeşo, Serokê Partiya Demokratîk ya Êzdî û Fermandarê Hêza Parastina Êzîdxanê ji Şariya tu mêvanê me bûyî tu gelekî bi xêr hatî.